Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa Xweda li ser we tevava bê inşallah. Çi kesê ku ji nava welat û ê ku ji dervê welat li ser ekrana Rehber TV me temaşe dikin, em we hemiya ji we hemiya re jî dibêjin selama Xweda li ser we bê, rehmeta Xweda, bereketa Xweda li ser we hemiya bê. Belê îro careke dîtirê bi bernama Fiqh û Jiyanê em li huzûra we ne, em li mala we ne û mêvanê me Seyda Mele Enwer jî ew jî hazir e li benda pirsê we ye înşallah teala wê bersiva pirsê we bidê weke her car. Ser navê we hemiya ez ji Seyda re dibêjim Seyda we bi xêr hatin ser çava re hat. Xêra Xwedê li we be, Xwedê ji we razî be, ser çavê şê elhamdulillah Xwedê ji we razî be. Xwedê başî bide Seyda sihet û afiyetê bide înşallah teala. Temaşevanê hêja weke her car dîsa em bernama xwe bi behsa Xezzeyê em vedikin. Lewra Xezze dewam dike. Qetlîama Xezze dewam dike gelî temaşevana. Wehşeta ku li Xezzeyê tê kirin dewam dike, berdewam e. Qetlîam û kuştina zarok û sebî û pîreka weke ku hûn hemî dibînin berdewam dike. Îmtîhan dewam dike. Halîla wezîfa me jî dewam dike. Wezîfa me ku Xwedayê Teala îmkan daye me bi duayê xwe, bi zarezarê xwe û bi xeberdanê xwe ku em daîma di rojevê de bihêlin û bi maddî olara ku bi îmkanê xwe bi pera em karibin alîkariya wa birayê xwe bikin, wa bi tenê nehêlin û bi temamî îmkanê xwe yê ku ji destê me tên, ji zimanê me tê ku em Bi wa bidine hîsê pişkirin ku em em birayê we ne, me dawa we ji bîr nekiriye, me win ji bîr nekirine û em neelmî ne, me xwe neelmandiye ku qetlîama li ser we tê kirin û ji me re tebîî bibê. Ji ber wî qasî di her bernameyê xwe de, di her mesela xwe de, mesela me yê ewil, herê muhim, mesela Xazzeyê ye, mesela Eqsayê ye, mesela wan mezlûmê Filistînê ye û hakeza berdewamkirina cîhada wayî mubarek, wê izzeta wana, wê şerefa wana kê jî em mecbîra me neçûye. Xwedayê Teala kêlîkî berî kêlîkî selametiyê bêxê nesîbê we û şerefa we, izzeta we Xwedayê Teala bidomîne înşeallahu Teala. Me got qetlîam dewam dikin Seyda malumê we ye. Her çi qeder îro elhamdulillah li Sûrî tiştekî ku keyfa me hemiya pê hatiya çêbû bê jî em ji bo wana ke jî em disa dua dikin. Em ya Rabbî di biratiyeke îslamî dibê xenava wan birayê me yê Sûrî de. Li ser heyateke îslamî, li ser qanûna îslamî, li ser exlaqê îslamî wî miletî ji vê gav pê ve careke dî wa izdiraba û wa nede kişandin Weke her xelqî ew jî li memleketê xwe, li erda xwe bi biratî ji xwe re heyata xwe bimeşînin û bi însanetî, bi îzzet heyata xwe bimeşînin. Em va dua ji wan re dikin. Lê belê em Xezza ji bîr nakin. Ne wisa ye Seyda? Em ji bîr nakin înşeallah. Eûzubîllahî mineşşeytanîrracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillahî rabbil alemîn. Vessalatu vesselamu ala xeyrî xelqî Muhammedin ve ala alîhi ve sahbî ecmaîn. Me'lûm mesela Xezzayê mesela va 60 sale ku İsraîl li Xezzayê da li Filistîn da zulmê dike. Û mesela ku vayê sal û du mehe di Hemasê da mesela di Xezzayê da zulmê dike, sebiya dikuje, pîreka dikuje, sêfîla dikuje, însanê xestexana dikuje, bi tûn umûmî însana dikuje. Û Xweda jî sebir dike, Xweda Teala mesela cezayê ku em dixwazin ji Xweda, Xweda nade Îsraîl, ew ê Xweda bide wan. Xwedê Teala mesela vî cezayî texîr dike ji bo xatirê ku sona wan e. Ew ê Xwedê Teala sona Îsraîl û Amerîka û Îngîltere û Fransa û Almanya bîne, loma ewqa midde dide wan. Ji ber wî hawey Xuda Eze ve Celle dibê efe tu'minûne bi ba'dil kitabî ve tekfurûne bi ba'dî. Ji Yehûdiya re dibê hûn îman tînin bi be'zikî kitabê bo îman nayînin bi be'dî be'zikî kitabê yanê bi Tewratê. Fema cezau men yef'elu zalike minkum illa xîzun fîl heyatî dunya. Nîne cezayê ê ku bi hinkî kitabê îman bîne bi hinkî neyne îlla di heyatê de ji wan re hezîmet heye di heyata dinya de Ji wan re hezîmet heye, mexlûbiyet heye. Ve yewmel qiyameti yureddûne îlâ eşeddil ezab. Roja qiyametê jî ew ê bên şiyandin bal en ezabê şedîd ve. Ew ê ezabê wan pir şedîd be. Û di ayetkî de Xweda Ezze ve Celle dibê ve mallahu bi gafilin amma ta'melûn. Xwedê Teala ne gafilê ji wî emelê we ye. Wî kuştina we ku sabiya dikujin, pîreka dikujin, seyfîla dikujin, ehlê xestexana dikujin, ehlê mesela ê ku di camiya de ne û di kilîsa de ne dikujin, Xwedê Teala ne xafil e ji vî halê we. Xwedê Teala yanê ew ê cezayê we bide we. Di ayetkî na Xweda dibê ulaikellezîne işterewul heyate dunya bil axire. Yehûdî qewmkî wisan îşterewul heyate dunya bil axiretî. Heyata dunyayê kirîne di bedel heyata axiretê. Heyata axiretê firotine, heyata dinyayê girtine yanê ji xwe re. Heyata dinyayê mesela girtine, heyata axiretê terk kirine. Fela yuxeffefu anhumul ezabu Ezab ji wan ji ser wan nayê texfîf kirin, wela hum yunsarûn û nayê nusretdayîn. Xwedê Teala ku wextê ezab wan davişîne nusreta wan nade. Weba'u bi ghadabin min Allahi zalike bi ennehum kanu yekfurune bi ayatillah. Mesela Xweda dibê rece'u bi ghadabin min Allahi Bi xedaba Xweda vana ricû kirin, zalike bi ennem kanu yekfurune bi ayetillahî, bi ayetê Xweda bi Quranî Kerîm kafir dibin, heta bi Tewratê pirî te'rîf kirin pê kafir bûn, ve yeqtilûne nebiyîne bi xeyril heqî, enbiya dikujin bi heqsizî. Hezretî Yehya şehîd kirin, Hezretî Zekeriya şehîd kirin, Hezretî Eş'iya şehîd kirin. Heta mesela di nezara Yehûdiya de ku wan Hezretî Îsa jî şehîd kiriye. Yanî mesela Hezretî Îsa mesela ji ber wan reviya anî mesela Xwedê Teala şibha Hezretî Îsa avê ser yekî ji wan hevalê xwe kuştin. Hezretî Îsa Xwedê Teala wî bir asîman ana di eqîda wan de ku wan Hezretî Îsa şehîd kiriye. Belê Sidem Sada wiha bi sera di telefonê me hene em telefonê xwe hildin û bixwazin xeberdanê xwe temam bikin îca. Belê Seyda ji Stenbolê mêvanekî me ser telefonê ye. Alo. Belê Sêrtê mêvanê me li ser xetê ye. Alo. Sêrtê. Alo. Kerem kin. Alo. Kerem kin hûn bi xêr hatin ser çavan re hatin. Xwedê ji te razî be Seyda. Xwedê ji we jî razî be. Kerem kin pirsa xwe bikin. Alo. Dengê televizyona xwe bigirin û pirsa xwe bi telefonê bikin înşallah. Tamam. Belê kerem kin. Seyda merheba ji we re. Ser çavan re, ser çavan ehle wesehla. Xwedê îmanê bide. Seyda min got ez di sê pirsê me hene. E kerem kin. Seyda min got kurkê me heye, kurê me gihîştiye grûpkê dibêje divê nimêja camiyê naçe camiyê cim'ê nake û dibê hûn reyê qulamîş kin hûn dibin mişrik. Belê. Û ez te re bêjim ev fatiha ser ziyaretê mo here bixwîne, mo yasînê bixwîne ne dirist e, mo here ser mişayîxan ne baş e. Belê, belê. Mo mo tu ya Rabbî tu me vî xatirê Hezretî Muhammed yê qencê Xwedê dibê mo di aş Xwedê dixwaze hûn gunekar in. Dibê ev kufr e şirk e. Belê. Belê. Ê de ka em ê ji Seyda bipirsin ka ev rast in, ne rast in, baş e? Ev pirs ki min ê dijî heye Seyda. Kerem kin. Ev qirêdî qertê aneyê te dî qirêdî qertê wa heye di alivê ser dikin ka hê feyz nehatî ra em radizînin ka ew çawe yî. Em ê wê ji Seyda bipirsin înşallah. Seyda ka xatirê we şeva mîne xweş Ser çava, ser çava. Ser çava emanetê Xwedê bin, bi xêr û silamet bin înşallah. Belê ji Wanê mêvanê me ser telefonê ye. Wan alo. Wanê ji xetê ket. Belê heta ku careke dîtirê. Seyda malûmê we ye yanî ev weke vê xwîşka me dayika me Ji bo mesela Filistîn hûn dixwazin tiştekî dî ew Belê. Ev dibê ji te lawkekî min heye yani mesela naçine camiyê li mêj nakin û werhasil dibêjin dibê ev xwendina ser miriye weke ku hûn dizanin. Kesimekî xorta genca vî şeklê anêke tefekur dikin yani mirov çi ji wan re bêje baş e sêda ji bo çi ye mesela? Ana vana selefî ne, vana Daeş in. Mesela vana dibên kî mesela bê ya Resulullah jî şîrk e. Ji ber wî vana haneyê gere meriv li wan nesîhet bike. Vana usûl fiqh, kitabê usûl fiqhê ji bo ku nexwendine ewa cahil mane. Mesela dibêjin mesela tu tişkî ji yardimêkî ji enbiya bixwazî kufr e. Mesela meriv ji yardimê ji enbiya naxwaze. Meriv yardimê ji Xweda bixwaze. Ê wela şîreta ji wan re mesela kî mesela meriv tewsiya wan bike bi xwendina kitaba. Kitabê usûl fiqhê. Mesela kitabê usûl fiqhê bixweynin û mesela ji vî haliyê wê xelas bibin. Mesela dibên şîrk e. Dibê ya Resulallah dibên şîrk e. Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyû tehiyata me de heye. Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyû eyyû herfa nîda ye. Mesela eyyuhen nebiyyû em dibêjin. Îcarê mesela her tiştiya dibên şîrk e naçin camiya li mêj nakin. Dibêjin camî Mescid Dîrar in. Camî mesela misilmanan çêkiriye ku em camiyê jî terk bikin, em ê li ku li mêj bikin, ku îbadet bikin. Camî ji xwe destê me de mane ku em camiyê jî terk bikin, tişkî namîne yanî. Belê sêda. Wî wextî bila bi xeberdanê vana kin emel newê kirin. Xeberdanê wan emel nekin got nedin wan. Bila ji xwe re bixwînin Li wan nesîhet bikin, ji wan re dua bikin ji bo hîdayeta wan. Baş e sêda Xwedê ji we razî be înşallah. Ji Batmanê mêvanê me ser telefonê ye. Alo. Batman. Dengê televizyona xwe bigirin Batmanê bi telefonê xêre xwe xeber din. Alo Batmanê. Selam aleykum Seyda. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat xêr hatin. Xwedê te razî. Ez êşta pirsekî bikim Seyda bêje. Kerem kin. Seyda divê ew roja rê civatekî de bû gotibû îsarê goyê Quranê bixwînê beriya naxê bes dua bike bi beriya nexê. He xwendina Quranê ji miriya re ne xêr e. E. De ka em ê ji Seyda bipirsin înşallah. E û a dida jî Seyda Xwedê ji te razî be. Ser çava. He kerem E kir. Xwedê ez ji te pirsê dî ez heb ez bi heble bim e texto jî bigotibû tu rojî dikir tu bi kêfa xwe tê veke bi kêfa xwe. Ev rojî ta gozî bikir di şeva pêşeva a xêr gurhê vî bibe ket kêvê destê bi dakev destê vî de. Ê em ê ji Seyda bipirsin înşallah. E Xwedê ji te razî be Ser Seyda. çava Xwedê selametiyê bidê emanetê Xwedê bin. Emanetê Xwedê bi xêr û selamet bin. Îstanbulê jî mêvanê me ser telefonê ye. Alo Îstanbul. Êvara bi xêr. Xwedê xêrê bidê we bi xêr hatin. Qiseke min ji Seyda hebû. Kerem kin. Pîreka got edeta debê karê selewata bidê tesbîha la îlaha îllallah felan. De kam ji Seyda pirsê înşallah. Û pirseke min e dî jî hebû neynokê xwe jî karim jê kim got edeta de bin got neynokê min pên sebra min nayê carna jê dikim hinek bêguneha ye. Tamam tamam em ê sêda pirs înşallah me taqîb bikin baş e? Xwedê xêra û mezin bike înşallah. Manetê Xwedê bim xêr û bi selamet bin înşallah. Ev ê dayika me tev ew kekî jî gotibû sêda qirêdî qerdê me got heye. Berî ku wextê wî werê em dirazîn ma qey mesuliyeteke wê heye an tune ye? Mesuliyet tune ye. Mesuliyet tune ye wisa bo ku faiz nakevê de. Belê sêda ev dîsa eynî dayikeke me dibê hinek dibêjin dibê Quran xwendina ji bo miriya xêra wê nake tune ye. Sêda çi dibêjî? Îmamê Şafî dibê Quran xwendin meriv Quranê bixwîne xêre wî ji meriv re ye. Nagîje na kesî. Lakîn mensûbê Îmamê Şafî, Îmamê Henîfî, Îbnû Teymiye pirî aliman dibêjin xêra Quranê wek dua ye. Dua çawa xêra wê digîje mesela menfîeta wê digîje miriya. Quran jî wek dua ye xêra wê digîje Mesela meriv xêra wê bigîne kê Bila çi bêjin Seyda Zulam ji bo ku xêra xwendina xwe bidine miriyekî? Mesela me bêje piştî xwendina xwe da bêje ya Rebî tu xêra vê xwendina Qur'ana min. Bigînî rihê filan kesê. Mesela bi qandî xêra wê. Xêr ji xwe ji xweyî re ye. Ê ku dixweyîne xêr jê re ye. Tu bi qandî xêra wê jî ya filan kesê bikî şerîkê vê xêrê. Mesela ummeta pêxember tev kare bike şerîk. Dû bavê xwe, eqrebayê xwe kê bike ortax, kare bike ortax. Mesela îmamê Henîfî, îmamê Îbn Teymiye pirî îmama mesela Ew kirine. Heta Îbn Sebkî mezhebê Îmamê Şafî de dibê min di heyata xwe de min digot xêra Quranê nagihîje miriya. Ana em dinêrin yekî wî di xew de dibîne. Miletê ji me re Quranê dixwîne em ji xêra wê pir îstîfade dibînin. Tabî xewnê ewliya jî heq in yanî. Belê sêda. Xwedê ji we razî be. Ji Diyarbekir mêvanê me ser telefonê. Alo. Diyarbekir kerem ki bi xêr hatin. Êvara we bi xêr. Xwedê xêrê bide we ser çava ehle û sehlen. Seyda wê pirsek me Seyda heva. Kerem kin. Gelê me xulamê we bi ê mezin. Belê. Şîrê diya min xwarî. Yani şîrê şîrê pîrka xwe xwariya. Me henin ê ji wî biçûktir. Mesela wê ji hev re bibin nebe îlerde. Yanî gedê te yî mezin şîrê pîrka xwe xwariye. Erê şîrê pîrka xwe xwariye. Ê hûn çî wê dipirsin? Diyarbekir. Tamam. Yanî hûn dibê ji bo ku şîrê pîrka xwe xwariye hûn pirsa çî dikin? E mesela wa gedê birê me hene falan wana wê jê re bibe ê ji wî çûktir yanê em dixwazin seyda me hîn bikin. Tamam. Tamam em ê seyda pirsin inşallah. E tamam xwe Emanetê Xweda bi ser çava bi xêr û selamet. Şeva we bi xêr bê. Belê seyda. Ji Wanê jî mêvanekî me hemû jî hêltin seyda. Alo. Wan. Wan dengê televizyona xwe kêm kir, me re bi telefonê xêra xwe bixebert. Alo. Alo, selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah, bi xêr hatin. Xwedê Seyda, Seyda, çandê baş î Seyda? Rehmet dê û bavê, hema hûn baş bin, selamet bin. Seyda, dixwazim Îmamê Şafiî zavê kê ye Seyda me re aşitamîş ke. Îmamê Şafiî zavayê kî ye? Belê. Tamam. Baş em ê pirsin Seyda. Me re dua bikin xatirê. Emanetê Xweda ser çava. Emanetê Xweda. Maşallah tiştê ku nayne Ka İmamê Şafii. Ka başa. Başa se inşallah Seyda jî zanbê. Mêvanekî me dibê Gotibû ez ez li halekî me û mesela rojiyê sinet dişem bû pêşemba hani doktor gotiye tu bixwazî tu bigirî tu bixwazî jî negirî lê belê ez bigirim çawa ez negirim çawa ji min qebûl dibe Ku ji rehîma wê re ji hemla wê re zirarlî be negire baş e. Ku zirar tune be bigire baş e. Yani ku doktora ne gotibe zaroka te wê zarar bibînê. Erê zirar tune. Zararê tune xêra wê cihê xwe ye. Belê Seyda. Yani ew Seyda. Em bêjin salawat anîn. Belê. Di halê heyzê de, pîreka ku di heyzê de bê salawata bînê saqince Ana pîreka di heyza de salawata elhamdulillah subhanallah bi tûn zikra kare bike heta Qur'anê mesela elhamdulillah Sûretê Qur'anul Ferqê, Qul eûzü bi rabbin nasî, Qul huwallahu ne bi niyeta Qur'anê kare bixwîne. Niyeta dua. Bi niyeta dua kare bixwîne. Zikir û ji xwe gere bêtir zikir bike. Mesela Subhanallah elhamdulillah la ilahe illallah Allahu ekber Subhanallah elhamdulillah Allahu ekber van tişta ji xwe gere bêje. Belê selam. Belê. Ji Şirnex mêvanekî me ser xetê ye. Alo Şirnex. Şirnax bi xêr hatin. Dengê televizyona xwe bigirin Şirnaxan em je fêm bikin. Şirnax hûn dengê min dikin dengê televizyona xwe bigirin bi xêr hatin. Alo. Kerem kim xêr hatin. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Pirsek Seyda abi. Kerem kim? Beriya niho me malekî xwe ye mîrasê ji ber nû deh sala wê de çêbûye me malê xwe leyva kiriye. Tabî dikanekîya me guheye didû. Îca piştî va deh sala her de nîka fekî dibêjin wila heqê me jî dîsa dikanê de heye. Di vê qonûyê de heqek dikeve yan nakeve me divê em Seyda pirs bike Xwedê ji te razî be. Yanî dikana we gihatiye du heba, dukan gihatiye du heba ji we. Evê dî dibê dibê heqê me ji duê dikanê de ye ne wisa min xelet fêm nekir. Belê. Tamam. Tabii beriya nû deh salan me mal parleşimiya xwe kiriye. Tamam. Em ê Seyda Dikan pirsê guhaya me inşallah. deh heba. Belê dikan guhaya me deh heba piştî deh sala pê de nîka êja dibêjin wela behro me dîsa dikanê de em dîsa şirîkê dikanê ne dikan Dika em ê çekî Seyda nû pirs. piskê değerê wê de tir biye em Baş. dîsa şirîkî. Em ê Seyda pirsê inşallah li me teqîb bikin. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Diyarbekir ser telefonê ye. Alo. Diyarbakır. Alo. Ergani bixêr hatin. Evet. Bixêr hatin, hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Ee, hocam bir sorum olacaktı. Buyurun dinliyoruz. Hocam annem 10 yıl önce abim evlenmiş. Borç ederek evlendi. Bu borcunu ödemesi için e, yengemin altınları tekrar verdiler. Bir tanesini. Dediler ki bir sene sonra alacağız. Hmm, Babam yatalaktı. Abim hani evin yöneten, e, yöneten abimdi. Sonra onlar evin üstünde durmadılar, ayrıldılar. Evet. Bu sorumluluk anneme mi ait yoksa abime mi ait? Yengem helal etmiyor, hakkını helal etmiyor. Peki e, yengen bu altınları e, iade kime verdi sonradan? Sonra işte borç isteyen kişiye verdi. Hı hı, borcuna vermiş. Evet borcuna verdi. Hani em, düğün için e, borç, düğün için borç etmişti. Anladım. İstediler onu verdi. Annem dedi sonra biz sana alacağız. E bunlar evin üstünde annem gülün yanında kalmadı. Annem gülden ayrıldı. Şu an der hakkımı helal etmiyorum. Tamam. Bu vebali annemden mi soruluyor, abimden mi soruluyor? Anladım. Anladım. Biz Seyda'ya soralım inşallah. Olur mu? Sağ olun Allah razı olsun. Hocam bir de Kürtçe anlatırsanız. Kürtçe. Evet Kürtçe. Tamam. Tamam. Hep Kurdi bêjim. İyi akşamlar. İyi akşamlar sağ olun. Ee, Seyda di halê heyzê de e, neynokjêkirin hukmê Neynok jêkirin mekruh e. Por jêkirin mekruh e. Di qiyametê de însan neynokî wî, porî wî, qirêja bedena wî dîsa tev tê digihîje bedena însan. Wexta ku însan di heyza de de be, bi cenabet be, neynokê xwe jêke, porê xwe jêke mekruh e, çimkî ew ê bi cenabet tê gihîje bedena însan. Ji ber wî hawayî bişo hê ew bike jêke çêtir e. Baştir e. Yekî mesela em bêjin şîrê pîrka xwe xwariye. Ev insan mesela ji birayê xwe xwe biçûktir re weya xwe te em bêjin ji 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 apê xwe wanakê re tewkeke hêsê de. Ev ya ew dibe mesela apê biraziyê xwe. Mesela ê ku biraziyî be me'lawî wan li hev nabe. Lakîn ê jê biçûktir, ê jê meztir ê ku şîr nexwarine ew dibin. He. Yani mesela em bijin şîrê pîrka xwe xwar dibê apê halî dibê apê biraziyê xwe ji xwe biçûk. Apê biraziyê xwe, apê xwe mesela xwişkê xwişkê biraziyê xwe. Erê. Mesela mehra wan li hev nabe. Lakîn mesela ku ev îcarê ê jê biçûktir, ê jê meztir, ê ku şîr nexwarine ew ayrî ne. Ew ka ji wan re tune ye. Ew ka ji wan re tune. Belê seyda. Wî camêrê ku gotibû Îmamê Şafiî zavayê kî ya? Wala nizanim zavayê kî ye. Seyda got ez nizanim. Wala belê. Kes neelmî kes neelmî ku seyda bejî bê wala ez filan tiştî nizanim seyda va belkî pirsek. Ê ne ev yanê mesela ne kitabkî behs dike. Ne siyerkî behs dike, ne ti kesî jî behs nake ku Îmamê Şafî zavayê kî ye. jî. Belê înşallah wê ji cî nedîtirê hîn bibê eger ku bibînê. Evê Mesela mêvanê me dibê beriya deh sala mesela me malê bavê xwe leva kiriye. Dukana gişta min û birakekî min ê dîtirê yani paya me dukan ketiye. Ev birayê me yê dîtirê pey deh sala re dibêjin em jî ortaxê vê dukanê ne. Hûn çi dibêjin Seyda? Ana dikan ku nû qîmet girtibe vana nû bêjin ortax in ne ortax in deh sal e. Mesela razî bûne bi paylaşmê razî bûne û mesela para xorine û para vana qîmet girtiye ew ne qîmet ji ew ka wan re tune poşmaniya wan re tune yanî. Belê sêda. Misada û hebe sêda. Tekirdax mêvanekî me ser telefonê ya. Alo. Alo Tekirdax. Alo. Kerem ki bixêr hatin. Alo Seyda selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah bixêr hatin. Xwedê te razî be Seyda ez xulamê te me. Estağfirullah. Xwedê ji we razî be inşallah. Seyda tu soriyê me û min te pirs kira de. Kerem kir em lo guhdarî dikin. Seyda mirî were xewna me êda şev sûrek dem. Me fêm nekir careke dî bêja. İkinci soru da Seyda Birinci birinci suala te suala te ewil çi bû? Em tabi hemşe selama xwe bidin guna heye tune ye. Ka suala xwe ewil careke dî bêja pey re ya dua jî bêja. Ya ewilay pêşî min gotî Seyda mirî sûreyê de wene xewna meriv xêr e wisa gune ye. Mirî werin xewna meriv. He mirî wene xewna miro xêr e an gune ye ew yek. Aynî. Tamam. İkinci soru da Seyda, Şafii em tev Hanifiya nivêj dikin, em ji bo Hanifiya tevê Hanifiya selamê didin, gunahê heye tune Seyda? Em pirsin inşallah. Yani îmam em tevê îmamê selama xwe didin. Tamam. Tamam. Ez xulamê te me Seyda. Emanetê Xwedê min estağfirullah. Dest serê min Xwedê şerez be Seyda ez xulamê te me. Emanetê Xwedê min xêr û selamet bin Xwedê we muhafaza bike inşallah. Ji Stenbolê mêvanê me ser telefonê ye. Alo. Stenbol bi xêr hatin. Stenbol dengê televizyona xwe bigirin em bi hev re xeber din. İstanbul dengê televizyonê bigirim telefonê xeber din xêra xwe. Alo. Kerem kin. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah bi xêr hatin. Min soriyê pirs kir ya deng tê. E dengê we tê kerem kin. Pîreka me sax e dibêje ez ê ser saxbîna xwe de ez ê îstîqaqa xwe bidim. Dikare îstîqaqa xwe bide. Erê Ser saxbîna xwe de. Tamam. Em ê pirsin ji Seyda. Başka pirsê we hene? Kerem ke deng nayê. Min got pirsê we başka hene? Pirsê me başka îro em bêjin ez evdî me ew zêrê destê jina min de ê teemlî ne. Seba em bêjin zîneta wî. Dikata wî dikare dê bibide. Tamam em ê ji Seyda pirsin inşallah. Ê tamam ez. Baş emanetê Xwedê bin xêr û selamet bin inşallah. Seyda Temaşevanekî me gotibû birayê min beriya çend sala daweta xwe kir. Deynê wî çêbûn. Ew ji bo zêrê mesela yenga min ji bo wa deynê ku ji bo dawetê kiribûn zêrê xwe dane deyna. Tabii diya min hingî li ba diya min bû. Diya min got ku em ê peyre zêrê te ji te re bikirin. Û peyre birayê min ji ba diya min çûn. Cihê bûna û zêrê wê nake dikevine stû diya min de ez stû birayê min de na. Di stiyê diya wê de na û diya wî jî wî ji birayê wê bixwaze. Mesela diya wê ku gotibe bidê kê ew biye kefîl ew ê bidê kê û mesela ew ê dê jî ji kurê xwe bixwaze. Peki ku ne bi niyeta kefîltiyê gotibê deyna ew kî bike mesela em bêjin nav hev de xeber dane û gotina xwe deynê xwe dixwazin ew jî bi hev re ew kî kiribin. Yani ne ku dibê ez kefîl im gava ku tu bidê ez ê bidime te. Nebêje ez kefîl wê çaxê ew ê ji birayê xwe Wê ji birayê wê ji mêrê xwe bixwaze. Yani mêrê xwe bixwaze. Mêrê wê nake. Ne wisa ama ku bûbê kefîl dê hingî wê dê ew kî bidê. Ew ê bide. Stû dê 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 jî wê ji kurê xwe bistîne çi ku deynê wî ne. Tabî. Ne wisa sê. Baş e Xwedê ji we razî bê. Dîsa mêvanê me dibê ku mirov xew da mirov miriya bînê xêr e an ne xêr e? Meriv miriya bi xêrê bibîne xêr e, bi şerrê bibîne şer e. Mesela dîtina miriya şekil jê re heye. Mesela her xewnkî manakî jê re. Mana meriv zahirê xewnê dibê qey xweş e halbikî nexweş e mana wî. Meriv dibê qey nexweş e halbikî mana wî xweş e. Îcar li gorî xewna ye, li gorî xewna mesela tê tewîlkirin mesela. Belê, eger ku bi xweşî dîtibe înşallah em ê bêjin xweş e. Û ku bi nexweşî jî dîtibe bila jê re dua bikin. Dua bike. Yani ê ku xewnê dibînî pê gunehkar nabe. Ne wisa sêra. Yani sual ji miriyê xwe re bila dua bikin. Di ber ku mirî jê re hinkî tewsiyekî bikin, xêrkî bikin ya xêr jê re dixwazin ku xêra li wan bikin. Belkî hêviya belkî ji xêra hebê. Baş serê xwe ji we razî be. Stenbolê mêvanê me ser telefonê. Alo. Istanbul. Alo İstanbul dengê televizyona xwe bigirin xêra xwe telefonê re xeber din. Kerem kim xêr hatin. Alo. Kerem kim xêr hatin dengê we dikin. Ee, hayırlı akşamlar hocam. Sağ olun. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Ee, şimdi sorum şudur. Ee, Mekke'de ve Medine'de e, imam e, Kabe'nin yanında değil de e, Kabe'nin arkasında namaz kıldırıyor. Yani memun imamın önüne geçiyor. Bu durumda namaz caiz midir değil midir? Tamam. Bu, bu sadece Mekke için mi de- soruyorsun yoksa Medine için de böyle? Yani ben orada karşılaştım. Hem Medine'de hem Mekke'de imam görmedik. Sorduk imam nerede? İmam içeride namaz kıldırıyor ama biz Kabe'nin etrafında namaz kılarken e, imam bizim arkamızda kalıyor. Peki sor, cevabınızı bi- siz Türkçe mi istiyorsunuz, Kürtçe mi? E, Kürtçe cevap verebilir. Tamam. İkinci bir sorum daha var hocam. Sesinizi alamıyorum onun için kusura bakmayın. Buyurun. E, ikinci sorum da şu. İki grup e, buradan işte Medine Münevvere'ye gittik. İki grup da seferidir. Ama gruptan bir hoca kalktı namaz kıldırdı. Ama e, 20 günden fazla olduğundan dolayı 4 rekat kıldırdı. E, ikinci grup onun da e, mukim olduğunu bilmediğinden dolayı iki rekat kılıp selam verdi. Ama imam dördüncü rekata kalktı. Bu selam veren kişilerin namazı kabul mü değil mi? Tabi Hanefi mezhebine göre. Evet, size soralım inşallah. Çok teşekkür ederim. Allah'a Hayırlı emanet olun. akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun selametle inşallah. Diyarbakır. Alo. Hayırlı akşamlar hocam. Sağ olun, hoş geldiniz. Hocam benim iki sorum olacaktı. Buyurun, buyurun dinliyoruz. Birinci sorum cuma günleri niye önemlidir veya cuma günleri e, sadaka vermek niye önemlidir? Tamam. İkinci sorum da dirilere Kur'an okumak doğru mudur? Dirilere. Evet dirilere. Tamam. Tamam. Tamam Seyda soralım inşallah. Bizi takip et olur mu? Olur hocam. Allah'a emanet. Selametle inşallah. Selametle. Belê Seyda ev dibê mêvanê me gotibû em Şafiî ne em pê Henîfiya li mêş dikin û em bi wan re silav didin. Mehzûreke wê heye em tune. Mehzûr tune. Mesela Henîfiya re mesela mezhebê Şafiî de îmam selam bide meriv hinkî dû de bide. Ê Henîfiya de bi îmam re selam din. Lakin meriv hinkî bisekine ew selam bide meriv hinkî dû de Selam bide çêtir. Yalnız pêre jî bidin li mêja we xira nabe. Pêre li mêj xira nabe ama nekevin pêşiya wî li mêj xira nabe. Belê sira. Mêvanê me jî dibêje dibê pîreka min elhamdulillah sax e dibê ez ê îsqata xwe bi saxbûnî bidim ma bi saxbûnî îsqat tê dan nayê dan. Îsqat kefaretê rojiyê ê sonda ye. Mesela ku rojiya wê hebe kefaretê wî ji xwe gere bi saxî bide. Mesela rojiya wê hebe nikaribe bigire gere kefaretê bi saxî bide. Sondê wê hebin sondê wê gere bi saxî bide. Mesela ana îsqat bi piştî mirinê didin ev yanê yanişî ye. Mesela indî mecbûrî ye yanî mesela mezhebê Îmamê Şafîî de dibe yekî ku kefaretê sonda lê hebin ê rojiyê lê hebin û bimire neba tibe danî gere mesela ji malî wî bê derxistin bê dayîn. Lakîn kefaretê sonda ê rojiyê mesela gere bi saxî bê danî, mesela diha xêra wî bêtir e. Pêxemberê me divê yanî sedeqekî ku meriv bi saxî bide xêra wî bi sedê yê piştî mirinê ye. Îja mesela eger deriyê dibê ez ê îsqata xwe bidim. Îsqata wê ku mesela kefaretê rojiyê tune bin, sonê tune bin sedeqe ye. Sedeqe jî xêra sedeqê bi saxî bi sedê ê piştî mirinê ye. Belê wî wextê bila bide çêtir jê re. Bide çêtir. Her hal û kada. Êce dibê zînetê pîreka min hene sêre zekata wan a kê çawa ye? Zekata wan ku henîfî be zekat lê dikeve. Her sal mezhebê Îmamê Henîfî de zekat mesela 85 gram hebe zekat lê dikeve. Ku Şafî be, Henîfî be, Henbelî be, Malikî be zekat lê nakeve. Ku mesela ji 500 gramî kêmtir be ya ji 800 gramî kêmtir be zekat lê nakeve. Mesela çimkî nema têra tune, zêdebûn têra tune zekat lê nakeve. Belê Seyda. Misada we hebe Seyda. Ji Erzurumê mêvanê me ser telefonê ye. Alo. Erzurum. Kerem kin. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Bi xêr hatin. Ben nav xêrê dabî. Belê em lo guhdarî dikin kerem kin. Seyda êvara we bi xêr be. Xwedê xêrê bide we. Bi xêr hatin. Seyda ez sualekî bikim. Aha kerem kin. Kerema we daîmî be da înşallah. Seyda di ewê da di teziyê da Fatiha sifte dixwînin. Erê. Nav xêrê da be nixêr. Min got êvar di teziyê da di teziya miriya da Fatiha sifte dixwînin. Belê. Fatiha dinê heye yan tune? Li rabûnê dîsa Fatiha dixwin. Eva caiz e caiz nîne? Em ê Seyda pirsin inşallah. Baş e? Em ê Seyda em ê Seyda pirsin şeva mênê xweş. Emanetê Xuda. Ser çava bi xêr û selamet. İstanbulê jî mêvanê me ser telefonê ye. Alo. İstanbul dengê televizyona xwe bigirin xêra xwe bi telefonê xeber din. Tamam. Bi xêr hatin. Xwedê ser razî be Xuda. Kerem kin. Selam aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Seyda soru keme bu Seyda ra destê serde ratmişim. Xwedê ji we razî be. Seyda me xitma telîlê xitma salê heye tune yek jî îsqat. Xitma tehlîlê he? Xitma tehlîlê xitma salê yek jî îsqat heye tune. Tamam. Em ê Seyda pirsin. Tamam Xwedê ser razî. Ser çava ser çava. Manetê Xwedê bi xêr û selamet bin. Seyda mêvanê me gotibû em çûme hecê me meyzan diye ku hem li Kabê û hem jî li Medîne Munewera cemaet kevê pêşiya îmam da. Yani îmam nabîne û lê delîl mêş dike cemaet li dora wî nake dikeve pêşiya wî nake da Seyda ji vê re çi dibêje? Ana li Medînê ne mimkin e bikevin pêşiya îmam. Qenaeta min jî wisa ye. Îmam mesela di mihrabê de li pêşiyê li mêj dike. Li Medînê cemaet nakeve pêşiya îmam. Li Mekkê li dora Beytullahê li mêj dikin. Li dora Beytullah îmam li vir be jî û memûmî mesela li wî alî be ku nêztirî Beytullahê be li mêje wî nabe. Ji îmam nêztirî Beytullahê be li mêje wî nabe. Lakîn ji îmam dûrtir be li pêşiya îmam be jî li mêje wî dibe. Belê Seyda. Yeke dîtirê jî dibê em du grûp çûna mesela hecê. Mesela pey ku 20 roj bo ku qediyana yek îmamekî yê grûbekî em bêjin bi seferî dikê ê dîtirê bi çar rekatî dikê. Tiştê ku bêje fêm kirî. Êce dibê mesela hinek ji me em bêjin bûne tabi'ê wî îmamê ku mesela bi seferî dikê pey ku wî selaf daya Ev dirabin li mêja xwe ew kê dikin. Tamam. Tamam dikin. Yani bu bu şeklî jê fêm kir. Karin tamam kir. Mesela li mêja li du îmam, mesela ana li mêja seferê de meriv kare tamam jî bike, kare qertîtî jî, kurtîtî jî bike. Mezhebê Îmamê Henîfî de ku sê merhele be, wacib e meriv kurtîtî bike. Îca tabî li Mekkê li Medînê bi kurtîtî tune. Li Mekkê li Medînê Mesela çin wê derê wek mala merive tev tamam dikin yani. Tev tamam dikin. Belê sêda. Yani wer hesa em ji bû tabi imamekî imam silav da bê jî ew dikarê tamam bike. Belê sêda. Dîsa mêvanekî me dibê roja înê çima muhim e û di mesela sedaqê tê de çima diha bi qîmettirin? Qîmeta roja înê ji çi tê? Roja înê pêxemberê Xweda dibê yewmil cum'etî el cum'etu îdul mu'minîn. Cum'e îda mu'mina ye. Mesela dibê hecul fuqara, heca feqîra ye. Mesela pêxemberê me dibê Xwedê Teala Roja Îniyê da Yehûdiya pê qayîl nebûn, Şemiyê qebûl kirin. Da Xiristiyana roja Şemê qebûl kirin şeyî Le'dê. Îcar mesela Xwedê Teala dibê pêxemberê me dibê Xwedê Teala roja Îniyê kir nesîbê min. Roja Îniyê. Mesela xêra wê pir mezin e û mesela îbadetê tê de jî pir bi xêr e û mesela pêxemberê me dibê sihetkî di roja îniyê de heye kî leqayî wê sihetê ve çi duayê ji Xwedê bike duayê ku hema ne gune be Xweda efû dike. Îcar mesela xêra fazîleta cum'ê pir e yanî roja. Ayla qenciyê tê de jî li wê goriyê xêrê wan zêde. Xêrê wan zêde ne mesela. Dîsa pirseke wê dîtir jî dibê ma ji însanê sax re Quran tê xwendin nayê xwendin. Ji însanê sax re Quran tê xwendin. Mesela tabî me got mesela Îmamê Şafî dibê mesela kî Quranê bixwîne ji wî re. Lakî Îmamê Henîfî, Îbnü Teymiye pir alimê dinê mensûbê mezhebê Îmamê Şafî dibê meriv çi taetî bike, kê bike ortaxê wî taetê xwe caîz e yanî. Mesela Quranê bixwînî, Quran mesela tu filan kesî jî bikî şerîkê vê xwendina min çi qat şerîka çê bikî xêr jê kêm nabe. Mesela anan li ber vê ronkayê ne. Deh heb li berê bûne ya deh heb li berê bûn. Jê kêm dibe, ji xêra Quranê ji tişkî kêm nabe yanî. Mesela. Sada Wahbe Seyda ji Diyarbekir mêvanê me Bismil ser telefonê ye. Alo Bismil. Dengê televizyona xwe bigire xêra xwe Bismil. Alo. Dengê televizyona xwe bigirin qene em dengê we bikin. Kerem kin. Alo. Kerem kin xêr hatin. Alê Seyda. Xêr hatin kerem kin. Xwedayê Teala bereketa têxe emrê we û ilmê we. Xwedê ji we razî be înşallah. We pir hêviya dua ji we dikim û zarokê me. Telefona we. Xitma salê jî meriv heta salê teslîm bike yoxsa xitim di xitmê de. Xwedê ji we razî be emanetî Xweda. Tamam ser çava bi xêr û selamet bin. Emanetê Xweda bin. Ser çava. Belê selam. İstanbulê semêvanê me li ser xetê hêviya me ye. İstanbul. Alo. Alo İstanbul. İstanbul dûr e. Û bi xêr hatin ser çava re hatin. Eyvallah Xwedê ji te razî be. Kerem kin. Kerem kin em lo guhdarî dikin. Dengê te ney, dengê te ney. Ê te dengê te tê min tu kerem ka. Ha, pirsekî min ji mela re heye. Kerem kin. Nezê mela re xeber tu tu bijî kerem ke mela yekî başka re xeber dide. Dengê televizyona xwe bigire û bi telefonê xeber de min je fêm bikin inşallah. Tamam telefonê xeber dam tamam. Ah kerem kin. Selamun aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah. Pirsekî min ji mela re heye. Kerem kin. Niha li Mêrsînê dibînim. Axaftina Îstanbulê ez seferî mezhebê min Şafîî ye. Em ê za mêja xwe mêja nîvrê ê êvarê ê Eyşeyê. Ez dur ke ez seferî dikim mezhebê Şafîî de caiz e yoxsa nîne. Tu kî tu tu li mêjiyê xwe seferî dikê tu ji Mêrsînê hatî Dengê te nayê, dengê te nayê. Te got tu pirs li mêja xwe seferî dikê. Em ê mêja xwe seferî dikem. Erê. Mezhebê Şafîî de nê. Wekî xêr e yoxsa min mirov mêja xwe temam bike xêrtir e. Tamam em ê sira pirs inşallah. Baş e? Tamam inşallah me mesela fêm kir. Seyda mêvanekî me dibê dibê taziye xwenda taziye Fatiha di taziye de hinga mod çê mod dixwînî û hinga mod rabê jî mod tê dîsa dixwînî. Ma ev gerek wisa be yanî her du jî lazim e nexwendin yoxsa Fatiheyê tenê jî mo bixwînê bes e. Wela Fatiha taziyê de tune. Pêxemberê me çi taziyê gotiye E'zamallahu ecrekum ve ehsene ezakum ve cemerallahu musibetakum ve ğefere li merhumikum. Ji merhum re dua kiriye pêxemberê me. Îca ji bo miletê me ku nizane ma diçin Fatiheyê dixwînin. Fatihe jî mesela Pêxember nexwendiye lakî hinkî dibin Fatiha Quranî Kerîm li ku derê bê xwendin rehmet li wê dibare. Ji ber wî hawey mesela bütün alimê me meşayixê me Fatihê dixwînin caîz e yanî. Mesela Fatiha ji xwe dua ye. Mesela Ihdina siratal mustaqim siratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin amîn ji vira pêve ya dua ye. Ev jî meriv pê re dua dike. Mesela Ihdina siratal mustaqim ya Rabbî tu hîdayeta me bikî bal reya mustaqim siratal mustaqim siratal lezîne en'amte aleyhim reya wan kesê ku te nîmet û qencî li wan kiriye te Wan misteheq dîtiye ji vê rê re, xeyril mexdûbî eleyhim, ne ê wan, ne rêya wan kesek ku te xezeba xwe li wan kiriye, ku Yehûdî ne û wele dalîn ku Nesara ne, ya Rebbî binêre Xwedê Teala di Fatihê de mesela emrê misilmanan kiriye ku daîm Ihdîna siratel misteqîm, teleba sirata misteqîm ji Xweda bikin û ne rêya Yehûdî ye ne rêya Nesara. A mesela Reya Yehûdî û Nesara ana hukmê wan bellî dibe ku li Qudsê çi dikin. Yehûdî bi quweta Amerîka ku Nesara ye bi quweta Îngîltere û Fransa û Almanya zilmê dike heta qiyametê dê me zirara wan ji Îslamê re heye loma ku Xwedê Teala gotiye hîfza xwe bikin ku ji reya Yehûdî û Nesara de herin. Mealesef ana em tev Îdî di teziyê de Seyda ez xulam bixwînîn ji xwe te dî Fatiha çiqa bixwîn xêra wê Fatihê weke ku beriya vêga jî wek kerem kirî mesela hem dua ye û hem jî xwendina Quranê û xêra wê na geherê ser ruhê mirî zerara wê Gîjê wê zerara wê tune. Çiqa bixwînê jî zerara wê tune belê Seyda. Ji Urfayê Şanlî Urfa li ser telefonê ya Alo. Urfa. Dengê televizyona xwe bigirim xêr hatin. Şanlı Urfa hûn xêr hatin dengê televizyona xwe bigirim telefonê xêra xwe berdin. Kerem kim xêr hatin. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ee, Seyda benim bir sorum var. Buyurun. Ee, bu kişi daha hayattayken iskatını ödeyebiliyor mu ödeyemiyor mu? Tamam. Alo sesinizi tam alamıyorum. Tamam, tamam. E, Seyda'ya soralım inşallah. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun, Allah'a emanet olun. Batman, alo. Alo. Kerem kim xêr hatin? Ee, Allah razı olsun hocam. Ee, hocam e, üç sorum olacak. Maşallah Kerem kim? Ee, hocam e, çalışıyoruz. Evet. Ee, paramızı altına bir misal verim altın alıyoruz. Hem hanım takıyor hem de işte ne bileyim bırakıyor eve. Bunun e, kaç gram olduğu zaman zekatı düşer? İkinci, ikinci soru hocam. Batman'da bazı camilerde mesela sadece cuma namazı kılınıyor. Bazı camilerde de cuma namazdan sonra öğlen namazı kılınıyor. Dört rekat. Evet. Ee, başka bir sorum hocam. Birileri mesela e, malları var yani parası var. Diyor ki kuruş para böyle var hatta hani akraban da olabilir ve yabancı da olabilir. Sorduğun zaman yeminle diyor kuruş para yok. İşte borçluyum söyleyeyim. Bey. Bunun günahı nedir? Teşekkür ettim sağ olun hocam. Allah'a emanet olun, selametle Sağ olun. inşallah. Allah razı olsun sizden. Dua bekliyorum. Sağ olun, dua edelim birbirimize inşallah. Ee, Seda xıtma tehlili. Çawa Seda? Xıtma tehlîlê tune yanî 70,000 car la îlahe îllallah kî bêje û bigîne rihê kê ya kî bixweyne dibê Xweda wî efû dike tişkî wisa tune. Mesela hedîskî zeîf heye hedîskî ne zeîf e jî mewdû e. Dibê kî hezar car la îlahe 70,000 car la îlahe îllallah bêje teslîmî rihê kê bike û efû dibe tişkî wisa tune. Û xitima salê jî xitima salê jî xwe yanê mesela xitima salê her sal eshabiyê pêxember her roj her roj her roj umir bûyî Quranê dixwendin. Xitima salê tune mesela salkî rojê mehê xitimkî dixwînî xitima xwe teslîm dikî. Fakat mirov dikare vê bêje ez xulam meqsed bo tehlîlê em ji çi qa bêje bê la îlahe îllallah Ji xwe xêr e, ne wisa Erê ji xwe xêr e, lakîn xêr e û teslîmî yekî bike. Mesela pêxemberê me dibê cedîdû îmanekum bi la ilahe illallah. Efdal zîkrî la ilahe illallah. Efdalê zîkra la ilahe illallah e. Cedîdû îmanekum bi la ilahe illallah. Mesela îmana xwe tecdîd bikin bi la ilahe illallah. Lakîn mesela ku meriv ji hin kara bixweyne û pê digije rihî û pê efû dibe tişkî wisa tune. Belê sêda û îsqat jî zaten ev çend care tê pirskirin ji xwe bi saxîtî we got ku werê dan çêtir e ku Çêtir e bi saxîtî bidin me ji Belê sêda. Sêda temaşevanekî me gotibû ev xitma salê gerçî ev çend care tê tekrarkirin em kengî teslîm bikin yanî her ciqa me cizok xwend em teslîm bikin yoxsa em bêne paşî paşiya wê de em teslîm bikin. Ana xitima salê meriv Quranê bi niyeta kê bixwîne ji xwe ne lazim e teslîm kî niyet Quran digihîje wî. Belê. Îcarê ku wextê niyet nekiribin di paşiya wê de, di sona wê de ya Rebî di xêra vê xwendinê bigînî rihê filan kes û filan kesê filan kesê ew ê çaxê digihîje rihê wan. Belê sêra. Mêvanekî me dî gotiye em Şafiî ne ku em li mêja xwe mesela di seferê de em bi seferê bikin xêrtir e an ku em bi temamî bikin xêrtir e? Sefer ku bigihîje sê merhela 120 kîlometre meriv seferî bike çêtir e. Pêxemberê me Pêxemberê me bi kurtîtî di li mêja seferê de pêxember bi temamî nekiriye. Îcarê ku negije sê ewka sê merhela meriv kare temamî jî bike kare bi kurtîtî jî bike bi temamî jî bike lakîn bi kurtîtî çêtir e. Mezhebê İmamê Hanîfî de bigije sê merhela wacib e. Wacib e mezhebê Şîa de wacib e îcar mezhebê İmamê Şafî, İmamê Hanbelî, İmamê Ehmed, İmamê Malik de Meriv kare tamam jî bike, kare qesrîtî jî bike. Ama ya baş ew ku mirov qesrîtî bike. Qesrîtî bike çêtir e. Mesela. Misada we hebe Sêda ji Diyarbekir mêvanê me ser telefonê ye. Alo. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Bi xêr hatin. Sağ ol, Xwedê ji we razî be. Hocam biz şimdi bankaya gidiyoruz post cihazı almaya. Evet. Kredi kartı çekiyoruz, ertesi günü hesaba giriyor, banka %2 buna faiz alıyor, buna da diyor komisyon. Bunu millet yanlış alıyor. Mesela 20 gün ya da bir ay beklediğin zaman banka senden para almıyor. Hocam bunu tam söylese millet bunu bilmiyor. Yani post cihazından kart vuruyorsunuz, ertesi gün mü hesabına giriyor? Ertesi gün hesaba girdiği zaman banka %2 kesiyor. Bir ay beklediğin zaman kesmiyor. He, bir ayda... Ama yalnız banka post cihazının parasını her ay alıyor ha. Bunu millet yanlış anlıyor. Onu tam söyleseydiniz. Tamam. Tamam. Tamam inşallah. Biz Seda ile konuşalım. İnşallah soralım Seda'ya. Allah'a emanet. Peki Allah'a emanet olun. Selametle inşallah. Ee, Denizli meyvani mesela telefonuya. Alo. Seyda êvara we bi xêr. Xwedê xêrê bide we, Xwedê ji we razî be bi xêr hatin. Xwedê ji te razî be Seyda silamê te me. Estağfurullah. Seyda sê meh ku tên di hev okê Yasînê li ba min hene îca Allahümme barik lena fî Recebe we Şe'bane we belîgna Remedane. Em li wirê Remedan bêjin yoxsa em Remezanê bêjin? Û li pey vê duayê jî dibêje Wehtîm lena bîl îmanî we yesîr lena bîl Qur'anî. Îca di Yasînekê de hê ye, di Yasînekê de jî xê ye. Îca li wirê Wehtîme yê were gotinê yoxsa wê Wextîm were gotinê? Tamam. Tamam. E, û xêra xwe mana wê jî ûn ji me re açıklamış bikin. E, tamam. Ya wehtîm lena bîl îmanî wê yesîr lena bîl Qur'anî. Ev ji bûna çi tê gotinê? Ka îca zê hê bêjim, xê bêjim. Belê. Û ez tême destê we hêviya dua dikim bi qendîla we jî û va sêmehayê alema îslamê te pîroz be Seyda. Xwedê ji we razî be, Xwedê duayê we qebûl bike înşallah. Xwedê xêra we mezin bike înşallah. Emanetê Xwedê be, ser çava bi xêr û selamet be înşallah. Seyda mêvanekî me dise gotibû ser mesela îsqat ev çend care tê pirskirin îsqat heyata xwe de mirov dikarê bidê nedê. Li heyata xwe de bidin çêtir e. Newsa Seyda. Heyata xwe de bidin çêtir e. Mêvanekî me jî gotibû di çend gram zêr de zekat lê dikevê. 85 gram zêr de zekat lê dikeve. Zekat lê dikeve 41 lê dikeve. Belê sêre. Pirsa dîtirê jî got mesela li Batmanê em bêjin we gelek camî li bajarê dî jî camîna jê zohrê axir ve peyl mêja xwe dibê re li mêja nîvro çar rekat tê kirin li deverna nayê kirin û sêda çi dibêjî bo vê nakê? Ana mesela hinka gotiye hinkî alima gotiye li mêja cim'ê ku li çend ciya bê kirin li mêja nîvro tê ewde kirin. Ez seh ew e ku nayê ewde kirin. Mesela li mêja nîvro piştî cim'ê pêxember nekiriye, eshabiya nekiriye. Hezrî Abubekir û Umer û Usman û Elî nekirine, Îmamê Şafî, Henîfî, Henbelî nekirine. Îca hinkî alim para piştî piştiyê ewkê rabûne gotine pêxember li cîkî dikir. Em çend ciya dikin gere em bikin. Meriv neke çêtir e. Wextê meriv bike li mêja nîvro jî dikeve, li mêja. Cum'ê jî dikeve telûkê ya nîvro jî. Çimkî dikeve şibhê. Mesela tu bêjî ez ê li mêja cum'ê bikim ku cum'e qebûl bû ji xwe qebûl nebû ew ê nîvro qebûl be. Ê ava dikeve şibhê qebûl nabe. Mesela wexta ku Wehbe Zuheylî Şafî ye. Û mesela alimê esrê ye û kîtaba ku nivîsandiye di vê esrê de kîtabkî wek wê di fiqhê de natiye nivîsandin û mesela dibê li mêja nîvro di piştî cim'ê de tune û mesela wexta ku şehir mezin be ji vî şehirî ji vî serê şehir heta vî serê şehirê nikarin werin cîkî û cî jî tune her kes li camiya xwe li mêj bike tije bibin nebin zirar nake dibê. Ê ku li mêj bike jî mirov henekê xwe va neke, mirov nebe ka çima dike, kê dike, Mesela ê kir kir nekir, mesela nekirin çêtir li ba min ez nakim. Belê sêre. Cem dîsa pirseke wî dî jî dibê mesela hinek insan hana perê wa hebin tune bin înga mot pirsê dibê wallah nîna. Dibê perê me tun hema daîma dibê tunin. Bi vê nexe bi xeberdana xwe gunehkar dibin nabin seyda. Ana ku bên tune ji bo ku ez bi deyn bidim we tune bi tewîlî bêje zirar nake. Lakîn bê wela tune û heye ev ya dibe derew. Her hal û kar de en azında ku hebê û bê wela tune ya rojka heta Xwedê li ba ebda dike wisa seyda. Belê seyda. Yani mirov şikurê Xweda bike hebê mo bê hemd Xweda. Yani mesela hemd Xweda ra lakîn hinkî hene bi deyn dixwazin. Mesela dibê deyn bide jî û ew jî nadin. Ji ber wî bê tune yani dayîna min tune wisa tewîl bike çê dibe. Niyetê belê seyda. Ji Mêrdînê mêvanekî me ser telefonê ya. Alo. Alo Mardîn. Alo. Kerem kim xêratin. Ez Mazî Dadger. Kerem kim pirsa xwe bikin. Selam aleykum hoca. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Hoca sawal me zêşte bikim. Aha kerem kin. Lawkê min etîban qê şoğulin. A Mazî Dağ. Belê. Hoca promosyonê çi dayiye îsal ez bê kanî ez wî perî têxim nav malê xwe heram in ne heram. Tamam em ê seyda pirsin inşallah. Çel û erê yanî kanî heram in ez têxim malê nav malê xwe heram in ne heram ez wêya dixwazim ji. Em ê seyda pirsin inşallah baş e? Ê tamam. Hadi şeva bînê xweş emanetê xwe da. Şeva bînê xweş. Xuda rehetiye bide we inşallah. Mûşê jî mêvanê me li hêviya me ya. Alo. Selam aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Bi xêr hatin. Seyda tu pirsê me yê ji we re. Kerem ki ser çava. Seyda yek ew ke ji bo seferî niyeta wî çawa kî ye? Belê. Û yek jî eva mesela katina banqalavê ye ya. Erê. Me ya da me çi ew ka promosyona wî falan çawa çawa kî ye? Yani tamam em ê em ê pirsê inşallah. Serçava emanetê Xwedê bin, Xwedê rehetiyê bide we inşallah. Serçava destê veramîse. Xwedê ji we razî be inşallah. Temaşevanê me got ev banka hinga mirov çi bankê post cihazê mirov dikirê ku qert lê dikevê normal de eger ku mesela pey mehekê re be wexta pey 20 roja re be misalan Ji xwe tiştek jê qut nake. Lê belê ku mirov zûtir okî bike. Mesela me ji roja dîtir dibe zê kişênim %2 biçûk jê distînê. Jê qut tînê xwarê. Evana çi sê? Alim dibên ew caiz e. Banqa di navbeyna xwe yê qerta xwe yê mal de wek sîmsar e. Sîmsar kare ji her du aliya jî tişkî bistîne. 1%, 2, 2 biçûk heta ûçê kare bistîne. Mesela bi wekaleta mesela xwe yê qert banka pere dide xwe yê mal. Ê bi wekaleta wî de kare jê hinkî bikuje. Ê mesela min jin berî wext mesela ga banka didê dibê 20 rojî dî tirê tu dikarê bikişînî. Ê 20 ro. Û gava berî hingî bikişînî ev kesintî çêdibî. Ev kesintî wextê min dem qede ji xwe nake. Kesintî nake. Û ku bi vî şeklî bikişînî jî zirar nake. Alima fetwa daye. Mesela ku zêde bikişîne bikeve faîzê heram e. Lakin %3, 4 wan bikişîne. Yani banka bêjî bê faîz e jî nabe faîz. Nabe faîz. Tamam sera. Mêvanê me dibê Hinek dua xwendin ew ê xwîşka me dibê mesele di kitab li ba min in yekî de dibê Ramazan yekî de dibê Ramadan. Kîjan Esas Remedan e. Remedan e. Bi datê ye îcarê bi tirkî bi datê bi zatê dixweynin. Belê. Mesela edrîkne Remezan e. Belê. Mesela Allahümme barik lena fî Şaban. Fî Receb ve Şaban. Fî Receb ve Şaban ve edrîkne Remedan e. Remedan. Û tu me bigînî bi selametî bigînî Remedanê. Belê. Û mesela tişkî din jî got. وختم لنا بالإيمان أو وختم. وختم لنا بالإيمان مثلا اسمها ختم بكي بإيماني مثلا. بله. أو جي خير نوصل أو جي خير وختم لنا بالإيمان خير. تمام سيدا. بروموسيون دبي حرام آن حلالة. بروموسيون حرامة بكبن مالي وان حرامة بروموسيون فايزة. معاشە گەرە بستینن گەرە نەخون بدن جام بدن مدرسە بدن فەقیر و فقارا ندن جامیە جامیە ژی ناچە گەرە بدن هینکی ئینسانێک و زەکات لوان چێ. بەلێ سەیدا مێوانێ me dîtirê jî gotibû ev niyeta seferiyê çawa ye mesela li mêja seferiyê de înga mol mêj bike bo vê çilo niyeta xwe bêre sêda. Li mêja seferiyê ez dikim di rik'a li mêja nîvro. Belê. Mesela di rik'a li mêja esrê, di rik'a li mêja îşayê. Mesela Waya mesela bijî bi mineta ez li mêja nîvro bi seferî dikim. Bi seferî dikin e. Wisa bi seferî yani di rik'etî. Di rik'et maqseda yani ku kurtayê. Wisa çê dibe yani. Belê sida. Ji Katılım Bankası jî hînga ku promosyon bide ew jî weke viyadiyê sida heram e? Ew jî heram e. Mesela dibên em hediye didin lakin heram e. Gere ew jî nexwin. Mesela berê nedidan. Mesela Katılım Bankaları mesela promosyonê nedidan. Vê paşê timaiya wan çê bû ew jî didin. Û mesela ji navê datîne hediye ne qebûl nabe. Yani gere nexwin wî jî bidin medresa. Belê sêda. Ji Batmanê mêvanê me ser telefonê ya. Alo. Alo Batman. Dengê televizyona xwe xêra xwe bigirin. Hocam iyi akşamlar. İyi akşamlar. Allah razı olsun. Televizyonê bigirin. Kerem kin. Hocam iyi akşamlar. İyi akşamlar sağ olun. Hocam benim de e, hocamıza bir sorum olacaktı. Buyurun. Buyurun dinliyoruz. Hocam şimdi camiye gitmek tabii ki sevap, e, tabii ki güzel bir şey. E, diyor ki her adım 10 sevap, camiye vardığında da bir günahın siliniyor. Bu doğru mu hocam? Evet bir soralım Seyda'ya inşallah. Tamam Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Tamam. Bingolê jî li ser telefonê ye, li hêviya me ye. Bingol, alo. Alo. Kerem kin. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Seyda pirsek me ye. Kerem kin. Seyda qîzekî bireve meriv pêşiya ve qelen ve bigire helal e yan herom e? Qîzekî birevê qelenê wê were standin. E qele qîzekî bireve meriv pêşiya ve rave zêra bistîne helal e yan herom e? Vî soruya me bû. Tamam em ê Seyda pirsî inşallah. Xêra xwe me re dua bike. Emanetê Xuda bim xêr û selamet bim. Seyda. Temaşevanê me dibê hinek dibêjin dibê hinga muharê camiyê. Her gavekî ku mirov tavê jî deh xêr ji mirov re tê û eynî zamanda gunehekî mirov jî efû dibe. Ev ana rast e an ne rast e? Ana ew ne rast e. Mesela hedîs dibê meriv diçe camiyê her nikî davêje bi nikî xêr kî ji meriv re tê nivîsandin. Gunehekî meriv tê efûkirin, derecekî meriv ba Xweda bilind dibe. Bi her nikî sê menfîet Sê xêr hasil dibin. Gunakî meriv efû dibe. Xêr kî ji meriv re tê nivîsandin, derecekî li ba Xweda dereca meriv bilind dibe. Rastiya bi vî şeklî ye. Belê sêda. Dîsa temaşevanê me got mesela evê ku qîzê wan nake direvin peyre ku lef tên îca binda başlıq parasî distînin. Başlıq parasî heram e. Heram e ne wisa? Heram e, qelen heram e. Mesela mehlmîsta qîza xwe bistînin û bidinê kê ew helal e. Lakîn başliq ji ew kê bistînin ji bavê qîzkê re, ji bireyê wê re, ji merivê wê re heram e. Peki mesela dibine mirovê hevdû seyda carna jê mesela em bêjin mala bavê zavê ji mirovê xwe re dibêjin dibe heyra Xwedê kirabî me li we helal kir. Gava ku helal bikin Wala helal bikin jî mesela ku bera ciddî helal bikin helal dibe lakîn. Çima zemankî dinê helal nakin? Bele. Bele Seyda. Bele. Seyda ji Stenbolê mêvanê me ser telefonê ye. Alo. İstanbul. İstanbul alo. Alo evet. Kerem ki bixêr hatin. İstanbul bixêr hatin. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ee, hocam biraz önce bir soru sordum. İki tane soru sormuştum. Evet. Ee, ben tekrardan sorum yanlış anlaşıldığı için te- tekrar ediyorum. Buyurun. Buyurun. Evet buyurun tekrar edin. Evet hocam sorum şu. Ee, şimdi e, Medine ve Müne- Medine Münevvere'de ve Kabe-i Mükerreme'de de e, hoca e, içeride namaz kıldırdı. Medine Münevvere'de kendim gördüm. E, Ravza-i Mutahhare'de böyle mahfil gibi bir yer var. Onun üstünde namaz kıldı ve onun önünde de cemaat vardı. Ben bunu kendi gözümle gördüm. Ee, ve zaten dışarıda da cemaat zaten var. Yani caminin önünde, hocanın önüne cemaat düşüyor. Evet. E, Mekke Mükerreme'de de Arapça bildiğim için oradaki görevlilere sordum. Biz hocayı göremiyoruz. Yani Kabe'nin etrafında göremiyoruz. Ve onların cevabı hoca içeride namaz kılıyor. Bir seneden beri hoca içeride namaz kıldırıyor. Yani Kabe'nin etrafında hoca yok. Ya bu bir seneden beri böyledir diyorlar. Ee, onun için bu sorun bu bir. İkinci sorum şimdi biz seferi olduğumuz için 12 günlük olduğumuzdan dolayı Hanefi mezhebine göre iki rekat kılmamız gerekiyor. Şimdi biz gittik imam kalktı namaz kıldı. Onlar da seferi ama onlar 20 günlük bir e, grup. Hoca 4 rekat kıldırdı. Biz iki rekattan selam verdik. Yani sizin sorduğunuz tam tersi. Anladım. Hoca 4 rekat kıldı 20 günlük olduğu için. Biz 2 rekat kılıp selam verdik 12 günlük olduğumuz için. Ve hoca kalktı dedi ki sizin namazınız kabul değil. Yani dörde tamamlayacaktınız. Evet. Evet. Tamam. Tamam biz şimdi tekrar Seyda ile inşallah konuşalım bunu. Çok teşekkür ederim. Hayırlı Allah'a akşamlar emanet olun. Selametle kalın inşallah. Ee, Diyarbakır. Alo. Selamun aleyküm. Ve aleyküm ve rahmetullahi ve berekat. Hayratın. Ay başın xudê. Xude ji we razî bê. Xude xêrê bide we inşallah. Sorî kî me heye. Kerem kirim lo guhdarî dikin. Ve ayet ez wexta nimê dikim. Ebim Allahümme Rabbe hadi ve salatil kaime ati seyyidina Muhammedil vesilete vel fezile. İlahena ve ba'az makame ma'amuli lezi vaadte inneke la tuhlifu mi'ada min rahmetike ya Rahman ya Rahim. Divê Resulallah ya di orta qamet û nimê de xwendî. Ez ya çi qas kem ser niye ez ya dixwînim. Erê. Yek biz sorî kî binê biz jî hey divê herfkî Qur'anê ji me re zanî wek me re Qur'anê gisî bixwîne. Me lekî wer dibû. Goçi? Wexta xwe de nexwendana min yextiyara nizamî de çavên tarî bûne. Goçi goçi mela goçi? Gotî herfkî Qur'anê me re zanî wek me re Qur'anê gisî bixwîne. Ez devêm Subhane Rabbike Rabbil Îzzeti amma yesîfûne esselamu alel murselîn. Û gevê min jî li hîcretê jê re dua bikin. Heşt heft tornî mîna tornê xwe nedîne. Erê wan. Qudu selamet. Yani ew min pirsa te di dua min fêm nekir xaltîkê. Yek herfkî Qur'anê bixwîne ew Qur'anê tev bixwîne. Tamam. Ha digiya min yani divê herfkî Qur'anê me re bixwîne wek me re gisî bixwîne were. Tamam. Ka em ê seda pirsin sedaya çi bêjî? Û yextiyar kî me hisî û çî jê re dua bikin his tuye zikî bîna min teng dibe Xwedê bîna fire bidim em bi ser bikin. Tamam. Tamam inşallah. İnşallah ahiretê cemil hem da we ji we razî ne. Xwedê ji we razî be. Peygamberê we ji we razî be. Hûn ji me re dua bikin. Emanetê Xweda bû Xwedê we nek bîra zalima. Amin ya Rabbi. Xwedê duayê te qebûl bike xaltikê Xwedê ji we razî be inşallah ser çavê min. Seyda ev pirsa ku beriya vêga kiriye vî temaşevanê me careke dî dibê min bi çavê xwe diye ku li Medînê cemaet ketiye pêşiya şiwa li Mekkeyê Alan jî Medînê. cemaet ku li Medînê li pê li hundirê camî de neke li pêşiya îmam bike li mijê wî qebûl nabe. Qebûl nabe. Mesela li pêşiya îmam de li camiyê li pêşiya camiyê bike li mijê wî qebûl nabe. Belê Seyda. Mesela ji para bike. Heta mesela 300 metre, mesela 300 zîra ku dûr be jî kare îqtîda bi îmam bîne. Lakin mesela ku 300 zîra dûrtir be û mesela sef di arê de tune bin ew jî nabe. Îca dikeve pêşiya îmam. Îca pêşiya îmam de be qe nabe. Lakin Beytullahê de de Beytullahê de mesela pêşiya îmam de ji xwe li dora Beytullahê girover li mêş dikin. Ku mesela ji alîkî de ew nêztirî Beytullahê be ew jî di mezhebê Îmamê Malik de çêdibe. Di mezhebê dinê de mesela ne nêztirî Beytullahê ne îmam mesela nêzî Beytullahê li mêş dike. Ê dora Beytullahê ne nêzî Beytullahê ne ew dûrtir li mêş dikin li mêja wan sehîh e. Gam tune ye wana ki wisa wisa de û ev li mêja dibê em 12 roj bûn ku em li wê de bûn me li mêja xwe bi seferî dikir û qefîlekekî dî hebû 20 rojê wana kê çêbû wa jî bi temamî dikir. Îce mesela em bêjin me li pey wî îmamê ku bi temamî li mêja xwe dikê me li pey wî nakê niyeta xwe anî ji bo ku wî rabû rekata sê û çara Kenehu me dev jê berda anî çê ême em di rik'et dikin me dev ji me lê berda divê ew li mêj. Ala ku li dû însanê miqîm bikin gere li mêja xwe temam bikin. Di Beytullahê de mesela dibê însanê çe Beytullahê wek here mala xwe. Li wê derê li mêjê bi qesrîtî nakin. Li Minayê bi qesrîtî. Li mezhebê Îmamê Henîfî de bi li Minayê cem heye û qesrîtî heye. Mesela li Beytullahê bi qesrîtî bi cemaetî Mesela nakin mesela. Belê seyda. Wî wextî wî wextî eger ku wa du rik'at bi seferî jî kiribin ji bo ku li pey yekî muqîm niyeta xwe ne gerek bi temamî Gerek temamî li mêja xwe. Temamî nekiribin li mêja betal e seyda. Tamam seyda xwe ji raz inşallah. Ev xaltîka me ku ew kî kir dua Allahumma rabbe hadihi da'wet tamma gerçi ne goj bo çez bê dixwînim wana dixwînim ji xwe bila bixwînin wisa seyda. Erê. Bila wê duayê bixwînî. Esasen ew dua piştî ezanê tê xwendin. Erê. Mesela ana di mezhebê Şafiî de piştî qametê dua dikin ev ya tune ye. Mesela di piştî qametê de ev dua tune, ev dua di piştî ezanê de ye. Mesela hinkî mezhebê Îmam Şafiî divê qiyasa li ezanê kirine. Pêxember 23 sal pêşiya însanan li mêj kiriye, Qametê duaya piştî qametê nexwendiye. Belê. Îca ana em dixweyînin mesela ji tirsa miletê filan mesela piştî qametê ev dua tune ev dua piştî ezanê Allahumma rabbena ve rabbe hadî da'wetî tammetî ve salatil qaime ati seyyidina Muhammeden el vesilete vel fadile ve derecete refiate el aliye İlahena ve ba'asu maqamel mahmuden lezî ve'adte ve rzuqna şefaetehu bi rahmetike ya erhamer rahîmîn. Ev ya piştî ezanê de ye. Wî wextê em bêjin xaltîka xwe jî bila xaltîka me gava azan hate xwendin bila vê dua xwe carê bixwînê û di pey qametê de jî artıq dixwînê naxwînê bi keyfa xwe ye. Û ewa ku gotiye dibê mela na gotiye herfekî nga moş Quranê bixwîne wekî ku min Quran hemî xwendî ew ne rast e. Tiştî wisa tune ne rast e. Belê gerek Quran hemî were xwendin dua jî xwestiye seyda. Ji bo zilamê xwe nexweşiyê xwe falan. Amîn ya Rabbî. Xêra wê mezin bike. Amîn ya Rabbî. Seyda berî ku em bernama xwe bigirin malûm e em îca dikevine ew kê de heftiya werê em hê ku em negihatine programê wê yılbaşî di arayê de derbas bê. Belê dibêjin dibê telefona min de ew heye. Pirsekî heye side ka ez meyzênim ku ez bibînim ez ê ji we pirsim ez xulam. Ya Allah. Eva ma me xwe neeliman bû vê nake eva hatiye. Seyda evanakê pirsekî ew ke jî dibê mesela komşu köpeğini yolda bırakıp diğer komşuları ısırıyor, mağdur oluyoruz. Eğer köpek sahibi köpeğine sahip çıkmazsa mağdur olan kişi bu işi mahkemeye nakil etse bu konuda fitneye e, sebep olacak. Köpek sahibi mi sebep oluyor? Fitneye köpek sahibi mi sebep oluyor? Yoksa mağdur mu fitneye sebep oluyor? E, Seyda bu hususta açıklık getirse. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor, beş hayvanın öldürmesi sünnettir. Birisi kelbin akur. Kelbê ku kûçkê ku bi xelqê bigire, xelqê birîndar bike, kuştina wî sunnet e. Xweyî wî nekuje, ê dinê jî karin wî bikujin. Belê. Falan vêga vê televîzyonê de tu bêjî ev xwediyê kûçka zehf in. Wê bêjin wê bila hal mesela vê me propisto bikin. Ê wala mesela hedîs dibê. Hedîs dibê mesela kuştina me'r ya dûpişk ya mişk ya qişka mesela ku li ser ewka datîne. Ku zarar dijwar çêdibe. Ew o kûçkê eqûr. Eqûr ê însana birîndar dike. Birîndar dike belê seyda. Wî wextî di vê dirûmê de ê ku va kûçka xweyî dike û heyş kûçkê xwe namînê û Gunekar dibe. Ew dibe sebebê fitnê. Ew dibe sebebê fitnê. Ew fitnê çê nabe. Wî wextî ê ku ne ku ê ku şikayet dike ê ku dibe sebebê xweyî Mesela kare şikayet dike. Belê seyda Xwedê ji we razî bê. Seyda em hatin dawiya bernama xwe weke ku me got heqê yilbaşî de ez xulam te dî we zate îzahatê we hebûn ka di yilbaşî de em heyş çi hebin em çi nekin. Feqet ez jî vêga dipirsim îca Müslüman olarak em di vê şeva hanêkê de em vê şevê çilo îhya bikin seyda? Ana şeva serê salê sala Müslümana serê sala hicret hicreta pêxember e. Mesela pêxemberê me dibê men teşebbehe bî qewmin fehuwe mînhum. Kî teşbîha qewmî bike ew ji wan e. Pêxemberê me ji Mekkê hicretî Medîneyê dike dinêr li wê derê du roja Qutlamîş dikin. Bê ev çi roj e? Dibê roja roja mehrecanê û roja Newrozê ye. Pêxemberê me dibê na. Xwedê Teala nehiya we kiriye ku roja di royê qençtir ji we re hediye kiriye roja Îda Remezanê û Îda Qurbanê. Wan qutlamîş bikin. Serê sala hîcrî jî mesela ev ye ne hedîs e dibê Allahümme hewil halena ila ehsenil hal. وحول اللهم يا محول الحول والاحوال حول حالي سنة وحول مثلا الى ابصارنا واحوالنا الى احسن الحال مثلا مرv vê duayê bike. Ya Rabbî te hawlê me bihewlînî, bizvirînî bal ehsenê hala ba û ya muqellibel qulub wel ebsar û ya hewl wel hewl hewl halena ila ehsenil hal. Merv sunnete vê duayê bike serê sala Ewk de serê sala hicrî de. Sala hicrî jî Hezretî Umer. Qapat ki seyda bûn xeberdanê xwe bidine hev. Mesela Hezretî Umer serê sala hicrî gotiye em ê qutlamîş bikin ew jî xweda negotiye. Serê mehê heye, serê hefteyê heye, serê salê tune. Îcarê serê sala Xiristiyana ev ya kesê ku yêmekî xweş çêke Abdullah bin Umer dibe bi tûn xêrî û tên şewitandin. Yekî hêkî ji yekî re ji bo kêfa wê salê ji yekî re hediye bike tûn xêrî û tên şewitandin. Mesela ev mesela şans ewkî Milî piyango vana anê mesela bi hezara bi milyona însan dikevnê pera dikirin bilêta dikirin ji bo xatirê ku ji wan re derê û ji merivkî di dosya de tê çavê teva lê ye kesê wan jî xêrê jê nabîne bi tûnî mealesef bi destê dewletê bi milyona însan dikevin vê qumarê dikevin vê faîzê ev ya hanê zirar kî pir mezin. Televizyonê ez wela em televizyonê seyr nekin. Newsa va televizyonê seyr nekin. Meriv televizyonê seyr neke û mesela îçkî tê xorin, mesela fisq û fihûş û qeza tê kirin, bi hezara qeza tê kirin. Mesela serê sala misilmana çima tişkî nabe? Mesela hicreta pêxember, serê sala wîladeta pêxember ewqa milet tev qutlamîş dike çima olayekî çê nabe? Ê mesela vana tev îçkiyê dixwin. Mesela însanê ku li derve dikeve, însanê ku qeza dike, însanê ku tişt dikin. Mesela her çeşît xerabî çêdibe û bi destê dewletê çêdibe mealesef. Van tişta gere mesela nekin. Misliman hîfza xwe gere ji Qutlama îda serê serê Remezanê sey serê salê bikin. Mesela qutlamîş nekin û mesela bilêta nestînin û mesela li goderî jî nekin. Özellikle di vê şeva hanêkê de muxalefeta wana kê. Ew guneha dikin em xêra bikin. Xêra bikin, zikir bikin, îbadet bikin, şikirê Xweda bikin ta salkî umrê me zêde kir. Min şikirê Xweda bikin. İnşallah Teala. Wî hava inşallah Xweda Teala. Xweda Teala ji we razî be seydam saeta we hebe em ê bernama xwe bigirin. Belê temaşevanê hêja em îro jî careke dî hatin dawiya bernama xwe. Heta ku heftiya pêşiya me careke dîtirê em tev de bimênin di xêr û xweşiyê de Xwedayê Teala ji we hemiya raziya razî bê. Şîfa xêrê ji nexweşiya we re bişênê ê ku hêviya dua kirin Xwedayê Teala mexsedê wana bi cî bînê û Xwedayê Teala huzûr û xweşî û selametiyê bidê temamê alema Îslamê xaseten Gazayê ji bin vê zulma hanêkê alema Îslamê ji bin vê zulma hanêkê xilas bike. Wa axiru da'wana elhamdulillah rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.